Mîlîşeyên ku Îranê piştgiriya wan dike êrîşên xwe yên bi drûn û mûşekan ser bingehên leşkerî yên koalîsyonê û Amerîka li Sûriyê ji nû ve dest pê kirine. Ji heftê vê meha Tebaxê de komên çekdar yên girêdayî Îranê li Sûriyê û Iraqê êrîş anîne ser bingehên koalîsyonê li Dêra Zorê. Her wiha roja pêncşema borî bi mûşek û drûnan bingeha Rimêlanê anku tê nasîn bi bingeha Xerab Ecîl rastî êrîşeke ve hat. Di wan êrîşan de li gorî jêderên di nava Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD'ê de ku leşkerên Amerîkî birîndar hene. Kurdên Sûriyê di wê baweriyê de ne ku kuştina serokê siyasî yê Hemasê Îsmaîl Heniyê di hundirê Tehranê de û kuştina lîderê leşkerî yê Hizbullahê sedemên sereke ne yên van êrîşan. Kuştina serokê ofîsa siyasî ya Tevgera Hemas Îsmaîl Heniye li Tehranê, êrîşên mîlîşên ser bi Îranê ve li Sûriyê li hemberî binkeyên Amerîkî û Hêzên Sûriyeyê Demokrat zêdetir bû. Li beramberî wê li binkeyên Amerîkî li Iraqê jî êrîş çêbûn. Li van êrîşan piştî kuştina ne tenê heniye sekreterên payebilind wekî Muhammed Dayf ku payebilindê leşkerî yê Tevgera Hemas e, Fuad Şukr payebilindê leşkerî yê Hizbullaha Libnanî ye. Aloziya di navbera Îsraîl û Îranê de siya xwe yekser davêje ser rewşa giştî li Sûriyê. Komên çekdar yên Îranê li Sûriyê ji bilî êrîşên bi drûn û mûşekan, êrîşên bejahî li dijî HSD'ê li Dêra Zorê jî pêk tînin. Kurdên Sûriyê dibêjin ku destwerdana Îranê di Sûriyê de aloziya Sûrî dirêjtir dike û ew kelema sereke ye li pêş çara siyasî li welat. 100% dewleteke wek Îran dibe, Îsraîl dibe, evana wek ku min got herek dixwaze nifûzê xwe di hundirê mentiqê di hundirê Sûrî de xurt bike û devera yanî armancê wan stratejiyê wan hene hatine wek mesela di bernamecê xwe danîne li gor menfeetê xwe meslahetê xwe dixwazin ser hesabê miletê Sûrî wek mesela dibêje nifûzê xwe di hundirê Sûrî de xurt bikin. Li gorî amarên Çavdêriya Sûrî ya Mafê Mirovan SOHR'ê ku ji destpêka vê salê 2024 an de mîlîşeyên bi ser Îranê de li Sûriyê 68 êrîş li dijî bingehên koalîsyonê li Sûriyê pêk anîne. Navendên lêkolînên Kurdên Sûriyê di wê baweriyê de ne ku armanca sereke ya Îranê derxistina Amerîka û koalîsyonê ji Sûriyê ye. Hesabatê Îranê yanî gi şerê Amerîka bike dixwaze him Di alî mesela Rûs û Amerîka de di vêna di tenaquda de bilîze û karî bi şer di neqeba wa derkeve û ew jî karî bi destê wek dibêje Rûsa bigire û aliyê Sînê de dixwaze vî mihwerekî çêke di riya wê dikarî bi tesîrekî bandorekî ser siyaseta Amerîkî û projeyê wê di herêmê de bikin. Piştî kuştina serokê baskê siyasî yê Hemasê di hundirê Tehranê de, cîhan çavdêriya bersiva Îranê li dijî Îsraîlê dike. Lê diyar e êrîşên mîlîşeyên Îranî li Sûriyê li dijî bingehên Amerîkî û li dijî HSD'ê yek ji rengên van bersivan e. HSD dibêje êrîşên mîlîşeyên Îranî tenê DAIŞ'ê sûdê jê digire. Di heman demê de HSD tekez dike ku ew bêdeng li hemberî van êrîşan namîne û bersivê dide. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.